Li bajarê Amûdê, Encûmena Xwecehiya Bajarê Serêkanî ya Enekesê civîna xwe ya asayî li dar xist û tê de serokeke nû hilbijart, her wiha du cêgirên serok hilbijartin. Li bajarê Amûdê, Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Xwecehiya Bajarê Serêkaniyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya asayî li nivîsgeha Encûmena Xwecehiyê li Amûdê li dar xist. Di civînê de jî behsa rewşa siyasî li Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî hate kirin. Her wiha behsa danûstandinên kurdî-kurdî û rewşa derbiderên Serêkaniyê jî hate kirin. Piştre Mihemed Bedro wekû serokê encûmenê hate hilbijartin û Cemal Seîd Firyal Mihemed wekû cêgirên serokê Encûmena Xwecehî ya bajarê Serêkaniyê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê hatin hilbijartin.